Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Es'adallahu evqatakum bi kulli xeyrin. Xuşk birat rêzdar, her cihekî lê bin dibêjîne we Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Ji Rabbî alemê dixwazîn ew dilê me, ezmanê me, eyal û malê me tijî bereket û xêr bikitin. Axiftina xêrê em bêjîn û aletê xêrê bîn. Mirovê muslih bîn û xeyrê xwejik salih bikîn. Xwişkbirek rêzdar hevalê xweş divî. Yek ji suretê Qur'anê ku Suret el-Îxlas ji nav wê diyar e ku ev sureta henê wekî hindek mufessira gotî yek ji wan a Fexr el-Razî rehmeta Xwedê li hemî bisurmana mufessira bitin. Dibêjitin û Şêx İbn Utheymîn jî rehmeta Xwedê lê bitin dibêjitin mana wê Suret el-Îxlas ji ber du egera. Ya yekê ev sureta henê çi Xwedê Teala behsê ehkama nekiriye, ehkamê şerîetî, mesaîlê helalî û heramî û nivêjê û rojî û zikatê wan tişta nekiriye. Ve înema behsê zatê xwe bi tune kiriye Celle ve Ala. Ev e yek. Yani xalis û muxlis behsî mezinatiya xwe kiriye Celle fî ulahu û Xwedê Teala bi xwe mezin e jik. Xala duyê Rabbil Alemîn Celle ve Ala wekî Fexredîn Razî dibêjitin ew kesê îman hebitin vê sureta henê îman hebitin bi esma û sîfatên Rabbil Alemînî Celle fî ulahu îman hebitin bi xandina wê û tetbîqa wê hingê Rabbil Alemîn dê wî xilas kirin ji agirê cehennemê, def mirove ê te rizgar kirinê ji cehennemê bo çûna behiştê Rebbil Alemînê. Suret el-Îxlas sureta weka Mekkî ye, yanî li Mekkeha pîroz zadeha Allahu teşrîfen ve tekrîmen hatiye xwarê. Ku ji çar ayeta pêk têtin. Sureteka ya cewame e, em kurdî dibêjin çinehêl e, yanî muxteserekê mufîd e. Derheqê uluhiyet û rububiyet û esma û sîfatê Rebbil Alemînî celle fî ulahu. Ev sureta henê dibêjinê Qul huwallahu ehed yan suret El-Îxlas ku sureta berî dumahîkê bi dua ye yanî ji wan suretê dumahîkê ye dîv teselsila mushefa virûke ku Ya siyê ji dumahîkê ve Suret el-Îxlas e, paşînkê Suret el-Feleq e, Suret el-Nas dumahîka Mushefa pîroz e. Di vê ayeta pîroz de Rebbil Alemîn behsî esma û sîfat û kemal kemala xwe kiriye. Ku dest bi dikitin bêjitin Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ehed. Qul tu ey bisurman. An xîtab û pêxemberî ye selavet Xwedê ser pêxemberî bin û rêka pêxemberî xîtab an bangawazî bo hemî bisurman û alemê ye. Bêjin sebebê nuzûla vê sureta henê mirovek hate nik pêxemberî selavet Xwedê ser pêxemberî bin gotiya Muhammed bo me Rabbê xwe wesif ke ka Rabbê te çi ye? Adeten eve pisyare ji mirove têne kirinê meselen tu ji kîj bine malê Navê te çi ye? Navê bavê te çi ye? Sîfatê tu yî meselen, sal û xetê vî mirovî. Pêxemberî silavet Xwedê ser bin cavayî neda heta ev surete nazil bî. Quranê cavayî da. Qul tu bêje ey Muhammed Qul huwallahu ehad. Allah ehad e. Yê bi tune ye. Ehadun fî uluhiyetihi fî rububiyetihi fî esmaihi fî sifatihi Ha leyse wahdehu la şerîke lehu lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadîr. Huvel evvelu feleyse qablehu şey huvel ahiru feleyse ba'dehu şey huvel zahiru feleyse fevqehu şey huvel batinu feleyse dunehu şey. Rabbil Alemin Celle fi ulahu yê berzê bilind e. Yê ewil e çi ewlatî berê hingî nebûye yani çi ewlatî bû Xwedê nebûye ama her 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 ew e. Dumahî kî ye? Çi dumahî ji bo Xwedê nîne Celle ve Ala hema her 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 ew e. Yê ezelî ye ebedî ye bi sîfatê xwe ve. Bi esmayê xwe ve. Bi şiyanê xwe ve. Bi zatê xwe yê elî ve. Yê bilind e. Yê cida ji mexlûqatê xwe. Ew xaliqê hemî mexlûqata ye. Çêkerê hemî çêkeriya ye. Ehed negotî wahid. Çimkî di luxeta erebî de ehed me piştîngê çi hijmar nînin dîv re bên. Lewma li vêrê îstîmal kiribû xwe ehed. Ema wahid, îthnan, thelâthe, erbae têtin. Bes gel hindê huwel ehedul wahidu, es-semedu, el-ferd tenê ye. Êk e, nav bi te dû, yê bê şîrîk e bê heval e. Qul huwallahu ehed. Allahu samed. Samed êkî ji tefsîrê tu eve ye, es-seyyid. Ew e mezin. Lem yelid we lem yuled. Sifatê Rabbil Alemîn Celle ve Ala ew samed e, ew wahid e, ew ehed e. La yuşbihuhu ehedun. Kesek nîne teşbîha Rabbil Alemînî bitin. Ve leyse kemithlîhî şey'un. Kesek jik çi mîthal nînin Xwedê Teala. Kesek wek Xwedê nîne. Ne ji mirova, ne ji ecina, ne ji melaîketa, ne ji heywana haşe. Îzen wextî kesek wek Rabbil Alemîn nebitin û Xwedê jî wek kesê nebitin, vanî lazim e Xwedê çi eyal nebin. Ne ew ji kesê bûye, mana wê deyî bab nînin. Ne keseke şî bûye, ne mana wê eyal nîne. Lem yelîd we lem yûled. Xwişk û biratên ezîzan ev sûreta henî, Lem yelîd we lem yûled we lem yekun lehu kufuwen ehed kesek nîne wekî Xwedê Teala bit. Kufu yanî mesîl, nimûne, nemûzec hebit haşa wek Xwedê. Esma û sîfatên xwe de yan şiyan û qudreta xwe de yan meselan her tiştekê bitin tabi'ê Rabbil Alemînî kesek nîne li milanê haşa digel Xwedê bikitin. Gelek hedîsê heyîn Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bo me diyar kitin ku xêra qul huwallahu ehed geleka mezin e. Ji wan re dibêjitin her kesekê min qerae qul huwallahu ehed eşre merratîn nîne mirovek deh cara qul huwallahu ehed bi xwe bixwînitin buniye lehu beytun fil cenne dibûyî qesrek avahiyek li behiştê ê tava kirinê. Di hedîsa Pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin dibêjitin Nîne mirovek sê cara, Qul huwallahu ehed, te'dîlu thuluthel Quran, carekê Qul huwallahu ehed bixwînî her wec ku te sêka Quranê xwandî. Sê cara Qul huwallahu ehed bixwînî her wec ku te Quran xitim kirî hind xêra wê mezin e. Yanî şera hindê ye ku qedr û qîmetê vê Qul huwallahu ehedê sûretanê gelek gelekî mezin e. Di hedîseka dî de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem carekê hindek mirov firê kiribîne muhîmekê, siryekê, vêca êk ji wana jê çi dikir emîrê wana, mezinê wana, He wextî nivêjit kir berîka bisurmana hemî gava piştî elhemdê û Qur'ana xwe qul huwallahu ehad dixwend. Yanî meselen piştî elhemd xilas kiriba meselen îza caa xilas kiriba da qul huwallahu ehad xwînetin. Yanî di hemî rikata de îlla qul huwallahu ehad bi xwe xwendiba. Heval tu jî bi wan nexweş bû. Yanî ve tiştekî dikitin pêxemberî nekiriye sallallahu aleyhi ve sellem. Cab gehişte pêxemberî got hal û malê mezinê me eve ne, îmamê me eve ne. Pêxemberî cawayî firê kir yan ji gote yekî here bêje kanê bo çî te wekir? Îna pisyarî jê kir gotê te ji ber çi wekir ey ey ebdê Xwedê ey birayê ezîz îna evî mirovî gotî wellahî qul huwallahu ehed sîfatêt Xwedê Teala ne ez gele gele heş vê suretê dikim ji ber sîfatêt Rebbil Alemînî ji ber salûxetêt Rebbil Alemînî îna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî mizgînî bidine wî yan jî Pêxemberî gote wî bi xwe Rebbil Alemîn gotî ka çawa ew heş qul huwallahu ehedê dikitin Ez ji kosa hecvî mirovê henê dikim. Qul huwallahu ehed hend xêra wê mezin e. Lewma Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem berî bin vitin sê cara da hul destê xwe kite henê cem'e kitin da pif kitî û qul huwallahu ehed sê cara dixwand û da leşê xwe pê meseh kitin. Û sê ca qul eûzû bi rabbil feleq û sê ca qul eûzû bi rabbin nas. Hemî gava dikir. Ji Rabbê alemê dixwazîn esma û sîfatê twî. Esma û sîfatê twî. Em dixwazîn ew îmana me hemiya qayîm kitin û nehêt me bixefilîntin. Me daxilî behiştê xwe bikitin, me serferaz kitin li dinya û axiretê. Ji Rebbê Alemê dixwazîn em ehlê Qul huwallahu ehed bîn, Allahu samed, lem yelîd we lem yûled we lem yekun lehu kufuwen ehed. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ev rêyekî spî ew me ji dinyayê bar kitin û li qiyametê jik digel ehlê tewhîdê û eqîda paqij û bijîn bîn. Dîrî şirkê. Û şirka bîn. Amîn. Welhemdulîllahî Rebbil Alemîn.